Hewceye bizivirin beriya danzdehê heyvê. Ew pêşniyare ku di niha de ketiye rojevê de û hindek jî aliyên siyasî yê Herêma Kurdistanê bi rêka çareseriyê dizanin ji bo destpêkirina danûstandina û asayîkirina rewşa Herêma Kurdistanê. Vegeriyan bo danzdehê meha çoyî yanî zivirandin bo pêş vê rojê ku rêgirî li serokê parlimanê kirin da ku neçe Hewlêrê û wezîrên goran li hikûmetê hatin dûrxistin û rewşa herêm ber bi alozbûna zêdetir çû. Paş bûyerên danzdehê heyva çoyî her yek jî Hizbên Yekîtiya Nîştîmaniya Kurdistan, Yekgirtû û Komela Îslamî rijdin li ser vê ku gere hikûmet bi tevlîbûna her pênc aliyan dirêjî bi karê xwe bide û rewşa Herêma Kurdistanê bizewre beriya bûyerên danzdehê heyva çoyî. 17 merca serekiya tevgera goran bo destpêkirina danûstandinan vegeriyana bo pêş danzdehê meha çoyî didene xuyakirin. Li hemberî wê Parta Demokrata Kurdistanê rij de li ser wenegeriyan bo pêş danzdehê heyva çoyî. Ger em vê rewşa niha ya herêm digel pêş danzdehê meha derbasbûyî dane ber yek, çi cudahî nayê te dîtin. Ji ber ku ew pirsgirêkên ku niha herêm tê de maye her ew in ew ê ku beriya niha hebûn. Tenê cudahiya ewe ye rêgirî li vegeriyana serokê parliman bo Hewlêr û dorêxistina wezîrên goran e. Niha vê gavê çi civînê pênc alî nehatine lidarxist. Pêş danzdehê meha çûyî krîzên serokatiya herêm, darayî, paşketina mûçeyê fermanberan û xirabiya xizmetguzarî û çend krîzên dî hebûn. Niha jî ew krîz her wekû xwe mane. Di heşt mehê çûyî neh civînê pênc alî li ser pirsa serokatiyê hatin kirin. Lê alî negihiştine çi lihevhatin û nekarîne wê pirsê yek alî bikin. Ji ber vê aloziyên Herêma Kurdistanê kûrtir bûn û xwenîşandanê welatiyan dest pê kir û çend bingehên Parta Demokrata Kurdistan li çend navçeyên ser bi parêzgeha Silêmanî hatin şewitandin û ji ber aloziyan pênc welatî jiyana xwe li dest dan û bi dehan kes jî birîndar bûn. Niha civînên pênc alî û çar alî rawestiyan e. Çend aliyên navxweyî û derve hewl didin civînên aliyan dest pê bikin û careke dî her pênc aliyên serekiyê herêm yanî Partî, Goran, Yekitî, Komel û Yekgirtûya Îslamî bicivin û navbera Partî û Goran asayî bibe û her li ser vê mijarê her yek ji Îran, Amerîka, Brîtanya, Serokwezîr û Serokê Parlemana Iraqê amade ne navbendçîtî di navbera Parta Demokrata Kurdistan, Tevgera Goran bikin lê hevlên wan serkeftî nebûne. Paş 23 Hezîranê ku Parlemana Kurdistanê xwendina yekê bo proje yasaya serokatiya herêmê encam da, Parta Demokrata Kurdistanê got, Hewce ye wegerin pêş 23 Hezîranê lê alî nezivirîn û nozdehê Tebaxê çêbû. Niha pisyar ewe ye, gelo yê alî bizivirin bo pêş danzdehê heyva çûyî yan jî ew roj mîna 23 Hezîran û nozdehê Tebaxê yê bibe perçeyek li dîrok û dîroka nû li pey xwe bîne.